Roj bi roj û mijara vegera Leşkerê Roj dibe mijara rojevê û tevaya xelkê Rojavayê Kurdistanê bi geşbînî seyrî pêşeroja xwe dikin. Dema ku Leşkerê Roj vegerê Rojavayê Kurdistanê, berpirsyarekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje ku Leşkerê Roj wê ji Dêrikê heta Derya Spî ango Behril Mutewessit belav bibin. Di çarçoveya beşdariyê de bername civat de ku şeva borî li ser ekranê Erkê hate pexşkirin. Ebdulrehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye eşkere kir ku vegera Leşkerê Roj bo Rojavayê Kurdistanê wê li ser du qonaxan bê. Qonaxa yekê wê heta Kobanê belav bibin û qonaxa duê wê heta Derya Spî ango Behril Mutewessit belav bibin. Pêşmerg li ser du merhela ê belav bin. Merhela ewilî Wê ji Şidadê û Dêrikê heta Kobanê, merhela duda ê Rojavayê Kurdistanê ji Minbicê de heta Derya Spî har. Her wiha endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan, Sûriye got ku her du qonaxên derbasbûna Leşkerê Roj bo Rojavayê Kurdistanê wê di çend heyvên bê de dest pê bikin û di sala 2023 an de wê bi dawî were. Ev jî de ê pê dest pê bike yanî vir û çend heyv din ê dest pê bike û dawiyê xwe jî heta 2023 bi rastî ev ê wilo çêbibe. Derbarê vegera xwe bo bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê Ebdurehman Apo got ku hîna hindek rêkar û amadekarî ji bo vegera wî mane û dema rewş guncaw bibe ew ê vegerê bajarê Efrîn a Rojavayê Kurdistanê. A min bi nisbê sebaret a min ez vedigerim Efrînê. Ma kî naxwaze here cem hevjîna xwe, cem zarokê xwe? Kî naxwaze? Beriya demekê Amerîka pêşniyara avakirina navçeya aram li Sûriyê kir û aliyên navdewletî berdewam şer ji bo hebûna hejmûnê li wê navçeyê dikin. Şirovekarên Kurd jî dibêjin pêwîste Leşkerê Roj wê navçeya aram biparêzê, ji ber ku aramî bi bê Leşkerê Roj berqerar nabe.